Di salvegera komploya navnetewî ya li dijî Rêber Apo de Desteya Ciwan û Werzîşê ya bajarê Reqayê bi daxuyaniyekê hemleyeke ragihand. Nûnerên sazî û encûmenên sivîl yên li bajêr di daxuyaniyê de amade bûn. Di daxuyaniyê de komploya nehê Cotmehê ya li dijî Rêber Abdullah Ocalan hate şermezarkirin û hate gotin ku dewleta Tirk di şexsê Rêber Apo de ku bi felsefeya xwe bandoreke mezin li Rojhilata Navîn kiriye, dixwaze gelan bêvîn bihêle û axa Kurdan dagir bike. Desteya Ciwan û Werzîşê ya bajarê Reqayê ragihand ku li hemberî komploya Li dijî Rêber Apo wan dest bi hemleyekê kir. Hemleya wan jî wê di bin navê Serbixe Cenga Azadiyê de be. Em daxwaz ji civaka navneteweyî dikin ku qada hewayî li hemberî balafirên dewleta Tirk a dagirker bigire. Ji ber ku dewleta Tirk bi riya balafirên xwe yên şer û keşfê gelê me hedef digire. Em êrîşên dewleta Tirk ên bê ser û ber bi tundî şermezar dikin. Em weke malbatên şehîdan tenê di asta şermezarkirinê de namînin. Kîjan kêliyê were xwestin em ê çekê hildin û parastina nirxên şehîd û şoreşa xwe bikin.